Kurdistanê re li Kobanê bi hezaran jin herikîn qadan. Jin bi dirûşma li dijî qirkirina jinan em ê jiyaneke azad biafirînin meşiyan. Tê de jî wêneyên Rêber Abdullah Ocalan û pankartên bi nivîsa Jin Jiyan Azadî hatin hildan. Di meşê de axaftin hatin kirin û hate gotin, Li dijî qirkirina jinan ew ê jiyaneke azad biafirînin û bi vê helwestê dengê jinan bigihînin tevahiya cîhanê. Her wiha hate gotin di 15 Tebaxa sala 2021 de êrîş li jinên Efxanistanê hate kirin û êrîşa li Efxanistanê şebihandin êrîşa li Şengalê ya li dijî jinan hate kirin. Hîro jin li hemî ciyan ser hildidê ye, serê xwe bilind dike ye. Hîro ew jina ku ku kanibû DAIŞ têk bînê, kanê her tiştî çê bike. Hîro jinê Avaxistanê banga xwe li jinê Rojava kirine, ew jinê hana ku kanibû azadiya xwe bi dest xwe bixînê, ew jina ku li Şengalê ku tundî û zilm û zordarî da jiyanî kir û ew jina ku li rastî tundî hat kirin. Hîro jin li vê derê destek didine hemû jinên ku li tundî rastê ne. Hîro daketina kolanan em zilma li ser jinên Afganistanê û jinên Şengalê şermezar dikin û wekî bangawaziya wan kirî me 2014 de em hîro daketina kolanan em vê zilmê li ser wan ti carî qebûl nakin. Ew zarokê ku hatine tecawizkirin û li bazara hatine firotin em ti carî wî tiştî qebûl nakin.